Niha ji bo dayika min rastî jî na bû emrên bû 20 sal, 20 sal qut kir, bû 20 sal. Zarok tî de heya niha min çawa min min diparast, şîrê xwe dida min, min hemî dişta tişta min diparast. Bes ama ez dixwazim niha jê re bêjim niha ez niha rolê xwe lîst ew dayika min, bes ama niha rolê min hate pêş, ez nehêlim destekî qirêj were ser dayika min. Hemî dayikê Kurdistanê ez ne ji bo dayik ez ne ji bo dayikekî şer dikim, ji bo hemî dayikê Kurdistanê ez şer dikim û nahêlim destekî qirêj were ser dayika. Ez dibêjim ez rexneyê didim ji bo hemî dayika û taybet dayikê xwe. Ez rexneyê didim hemiya. Ji bo hevalê xwe yê jin tu çi dibêjî? Hevalê xwe yê jin, hevalê me yê jin bi rastî jî na me hemî malbatê de hemî tişt min bi rastî jî ez dibêjim min jin pêşeng didît û hel hemî hevaltî min malê de û vir de hemî ji bo hevalê jin yanî ji rastî hevalê jin hezkirinekî cuda ez dixwazim bêjim. Min him malbatê de min hezkirinek çêkir. Ez dibêjim Jin jiyana azadî wek seroketî dibêje. Rastî jî pêşengê me ne heya heya dilopa xwe yê dawî em zaten ew berçav in Şehîd Evîsta û Şehîd Arîn ew pêşengê me ne ew belî ne.